Niha jî ez berê xwe dime cem mamosta Fêsal Yûsif endamê Desteya Serokatiya Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê de ku em ronahiyeke bêhtir bixine ser mijarên ku di civîna ENKS û Tîlafê de hatiye gotûbêjkirin bi taybetî mijara guhartina nûnerê Kurdan de Komîteya Danûstandkar de. Mamosta Fêsal destpêkê de ger tê bêhtir ronahiyê bixî ser bi awayekî giştî civîna navbera we û Tîlafê de çi hate gotûbêjkirin piştre me çine ser doseya guhartina nûnerê Kurdan. Kerem ke. Yanî ême spas ji te re û ji temaşevan hêja û guhdaran re. Civatên navbêna me û destaya Serokatiya Îtîlafê de ev bû demek yanî her wextekî em çêdikin. Tiştê xwestinê me ji vê va rûniştina em karibin bira ev rêkeftina ku di nav ya ku bi wê em bûne endametî di Îtîlafê de em çawa karibin cîbicî bikin yanî wê rêkeftinê timamî. Û bi taybet ji par de jî piştî ku me civatê xwe sekinandin û ev komê çekdarî ku ketin serê Kanî û Efrînê wa çawa ew rêkeftina di nav me wa de jî çawa em cîbicî bikin. Cihê mixabiniyê yanî ew rêkeftin heta niha gavek jî tê de nehate avêtin. Zêdeyê wilo jî ev fetrek e yanî piştî ev hilbijartinê vê teviyê çêbûn ê desteya tefawdê û ê îtîlafê. Weke eno yanî dibînin rolek encûmenê ferahtir û meztir piştî bûye pêkhatê hefta dixwazin wê rola encûmenê ku berê di îtîlafê di bin evî de jê kêm bikin yanî ev civatê me ku çê dibin di wê çarçewê de civata me ku berî çend rokî çêbû me ji ware got yanî ême em beşek li ser erdê em ne şexsek in filan wele kete desteya tefawdê de ya komîteya destûrî Em nûnertiya miletê Kurd dikin û di rêkeftina me de jî ser wî esasî ye. Û hûn vê meseleyê qebûl nekin em qebûl nakin. Ser wî esasî dan û standin û di nav me wa de çêbûn û em bi wê rêkeftinê re nerîna siyasî ya Îtîlafê divê beşê rêkeftina me yî ku me bi we re kirî ew jî bibê beşekî serekî jê re û çê nabê li me bê nerîn wek çawa li endamekî di Îtîlafê hinek hene di Îtîlafê de Dengek in lê Encûmena Niştîmanî Kurdî li ser erdê muaredeya eva dihê sala û nûnertiya miletê Kurd kê. Hinekî dan û standin ser vî esasî di nav me wa de çêbû, me got heqê mafê Encûmena Niştîmanî Kurdî wek nûnerê miletê Kurd di her tiştî de di komîteyê dostûrî de, di desteya tefawudê de, di cemîyê mecalata xeyrî wilo ev ev tesrîhatê ku her ro weke eno Şam hatiye ji bîrkirin berê we ketiye aliyê Kurda de jî ev ne merce me tê qebûlkirin. We Şam ji bîr kiriye we berê xwe daye bi aliyê Qamişlo Xisçe û Kobanê ware. Ev yanî bêhtir encamê civata me ev bû. Baş e mamoste Fêsal dibe me ser mijara ku hewl dan nûnerê Kurdan di Komîteya Danûstandkar de bikan. Yanî ji ber çi bi çi mafekî li ser çi Esasekê em bêjin heta ku bêjin em vê guhartinê bikin. Eger ku nûnertiya Kurdan dike divê eger were guhartin jî enekese were guhartin. An enekese wê biguhere bibûre. Ne yanî ême yanî namek xurt me da wana eno ême ev rengê ku hûn dikin yanî biryarek Dektor Nasir Herîrî ê serokê Îtîlafê ji aliyê xwe de daye. Ne destaya siyasî ye û ne destaya tevayî ye û di tarîx de yanî ême yanî deh kesê îtîlafê hene ê got nav destaya tefawudê de yanî çima ile wê ev bê yanî eva got wê muesesatiyet û guherandin ber Nasir Herîrî bê guherandin ber Ebdulîlah Fehd bê guherandin ema çima ê encûmenê yanî encûmen piştre bê encûmenê çê nabe yanî va biryara bidin. Ev rengê ku ji cem xwe yekî weke Dektor Nasir ya yekî dîtirê va kiryara va karatkê çê nabe yanî em em dibînin pêkhatê di dua Sûriya de û eslen îtîlaf îro hebûna encûmenê giranî kê diyê de ne yanî bê bê encûmen îtîlaf gelek zeîf e ji ber nûnertiya miletê di dua Sûriya de dikê. Û ser wî esasî ev rengê gotikin heta niha hinek ji xwe re yek dibê nizanim filan pêkhat jî divê hebê û êdî divê filan pêkhat jî hebê. Em ne pêkhatek siyasî tenê ne, em pêkhatek netewî kurdî ne û em dengê xwe digihênin kesê navdewletî, Amerîkan, grûpê biçûçik, timama ku ev rengê got divê ne ne tiştekî baş e. Baş e mamoste Fêsal, derencam çi bûn? Piştî hûn civiyan we nerazîbûna xwe da xuyakirin we got we ew guhartin red kir bi yekcarî. Belê, encam ew nikarîbû wê biryarê bidê, tenê me bi gotinê xwe ve civatê wa yê destaya siyasî hene, yê destaya serokatî hene, îro ya destaya tevahî heye, Em jî wek Encûmena Niştimanî em nimane yanî hema çi kirin û biryarê wana divê em ji xwe re lê bifercin. Em jî dişopênin deqe bi deqe hevalê me endamê destaya siyasî ê cîgerê serok. Vê meselê eva ku bixwaze Nasir Herîrî niha bixwaze ji xwe re kara bike bi ser hesabê encûmenê her yek li ku dê rabe mesela Kurda û parçebûn û nizam ça kesek wek Kurda bi Yekîtiya Sûriya re nîne ji ber ku berjewendê miletê Kurdî di Sûrî de ku Sûriyek demokratîk gelek netew bê. Belkî berjewendê wa carekê bir de çin beraha de çin. Em nemane li benda ka biryarê wa yê çi bin qendir em li benda ku em bira wê helwestê bigirin ya em şirîk in bira ne ya nabê. Piştre em ne alîk in ew alîk in em di îtîlafê de hêzek sereke xurt in. Baş e mamoste Faysal, bi vê pêndiya be ango bi vê tevgera ku îtîlaf dixwaze bide nûnerê Kurdan bo guharê çi nameyan digihêne ENKSê ya nameyên beşartî yên bi me yanî ji ber çi bi vî awayî li dijayetiya ENKSê kir û ji tevaya endaman bi tenê wê endamê ENKSê ango nûnerê Kurdan bo guharê? Yanî ême yanî ji destpêkê wextê Komîteya Destûrî jî em derxistin û carekê hey'a siyasî jî wek encûmen yanî fişarekê dikin ku yanî weke dibêjê hinek tiştê me hene em jê vebin em jê navebin. Helwesta me ji aliyê Efrînê em dibînin li Efrîn vegirê destê xwediyê xwe û îro jî ev rêvebiriya ku çê bibê Efrîn yanî em dibînin Yanî beşek ji herêmê kurdî ye û çênabe yanî. Her wiha piştî mesela Serêkaniyê û vegerandina koçbera. Yan jî bi rengekî ji renga ê me li cem me ne cihê sistayiyê ebeden ew fişar heger hinek fişarê bikin em ê karibin fişarê bikin îro jî em li ser erda xwe ne em li welatê xwe ne em muareze kin em ne li derve ne em ne şexsek in em miletek in yanî. Ev rengê gotikin bi rastî rengeke bêhtir îtîlafê xira dikin ew îtîlafa ku berê eslen Bi va rengê ku kirî kesek ilmanî dîmokratî wek adetê gelek kêm tê de mane, heta kesê navdewletî jî nema wek berê netîca vê meselê û îro jî kesê navdewletî piştgirtina me dikin wek Encûmena Niştimanî wek beşek sereke di nav îtîlafê de û di nav muaredê de û em berdewam in. Têkiliyê me bi Qayra re ne, têkiliyê me bi Munezema Sûrî re ne, aniya aştî û azadiyê. Mewqeyê me xurt e, îro jî em danûstandinekê dikin ji bo yek helwestek kurdî bi çavdêriyek Amerîkî, em tê de xurt in kak Firat. Baş e, gelek spas ji bo mamoste Feysel Yûsif endamê Desteya Serokatiya Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê ku tu li gel min bû gelek spas.